Berî derbasî nava bultenê bibim, ez niha li gel berpirsê giştî yê teknîka Rûdawê axifîm. Facebook, Hejar Birincî yanî, Facebook û Instagram problemeke teknîkî tê de çêbûye, hatine rawestandin. Stresê ji xwe re çênekin, berpirsê teknîka Rûdawê Hejar Birincî dibêje, Tu destêwerdanê jî nekin, yanî nekevin nava sîtîng û tu guhertinan tê de çê nekin, dibêje berê xwe bidin hemû platformên Rûdawê, li ser Rûdawê hûn vê nûçeya lezgîn jî dibînin, hûn dikarin hemû agahiyên nû di derbarê nûçeyan de, pêşateyan de, hevpeyvînan de, hûn çi dixwazin li ser platformên Instagram û û Facebook û YouTube û Twitter û hemû platformên din yên sosyal medya bibînin, hûn dikarin wan hemûyan di Rûdawê de bibînin. Yani hûn derbasî portala Rûdawê bibin, hûn ê hemû agahiyên ku hûn dixwazin ji platformên civakî bistînin, hûn dikarin rasta rast di digital medya Rûdawê de bibînin.